پشتی بەردەوامیە سێ ڕۆژان کۆمجڤینە ناودەوڵەتی یا لەسەر تەرۆرا داعشێ بداوی بوو و بخۆندنا داخویانیەکێ ئەنجامنامەیە کۆمجڤینێ di کۆنگرێکی ڕۆژنەمەوانی de هاتە ڕاگەاندن. Di daxuyaniyê de hejmarek ji daxwaz û xwestekan ji bo raya giştiya cîhanî hatin kirin. Yek ji wan daxwazan jî ew e ku dibêje pêwîst e hevpeymanî û civaka navdewletî ji bo ji navbirina tevahî karînên terora Daişê di aliyê ewlehî, hizrî, çandî, aborî û civakî de stratejiyeke hevpar birêve bibe. Herwiha daxwaza avakirina dadgeheke navdewletî li Rojavayê Kurdistanê ji bo cezakirina terorîstên dîlgirtî hate kirin. Du tiştane dadgeha navdewletî heye û berpirsatiya civaka navdewletî di heqê jin û zaroka de. Ji ber yenî ew mişkile ew pirsgirêk nekemî pirsgirêka çeteyên Daişe. Ji ber ew hejmara mezin ji jin û zaroka êgo hatine perwerdekirin ser hişmendiya Daeş ew heye got civaka navdewletî berpirsatiya xwe narabe va zaroka radestî dewletên wan nekin ji nû ve îade teehîl ji warê çê nebe nevegerin civaka xwe endîmaj nebin bi civaka xwe re ev ê hemû bin çete pêşirojî ev ê hemû meşariyê Daişiyan e pêroji ev pirsgirêkek pir mezin e. Ji bal xwe ve mamosteyê zanîngeha Duhokê Hîşam Zêbarî dibêje her çi qas zehmet e ku dadgeheke navdewletî li Rojavayê Kurdistanê ava bibe lê eger hevpeymaniya navdewletî çareseriyekê ji girtiyên Daişê re nebîne dê dosyeya dîlên Daişê gelek pirsgirêkan li paş xwe bihêle. الفيرش داد بكن احتمال كارك جلك صلاحي نبه چونك سوريا وعراق بنمونه اندامنين اتناف محكمه جنايات الدولتي ده وامضاء سروان بروتوكولا نكريا لو را كار جلك بزحمته بحقت اس بيج مكر جواكان الدولتي يا هري كار نبيت تقال اداره روشاوي كردستان بديتنا من اف ملف اف بادكوان قرتين سياسيين داعش دبو چندين سال دي وكيشيت Li komcivîna navdewletî yan jî korbenda navdewletiya li ser terora Daişê beşdariyeke balkêş ji kesayetên navdewletî hebû lê nefermî û bi nerîna gelek çavdêran ev yek hêviyan bi palpiştiyeke rastaqîn ji bar civaka navdewletî ji bo karkirin li ser dosyaya terorîstên Daişê li Rojavayê Kurdistanê bihêz nake. Lê bi gotina wan her dimîne hewildanek ji bo hişyarîdan bi civaka navdewletî li ser metirsiya hebûna dîlgirtiyên Daişê û malbatê wan li ser pêşeroja deverê eger destêwerdaneke bilez neyê kirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Amûdê.